عیسا ji pêşî ve li ser mirin û rabûna xwe dibêje Marqos 8. Hingî Îsa dest pê kir şagirtên xwe hîn kirin. Got divê qurê mirov gelek cefayê bikişîne. Ji aliyê rehspî serekên kahîna û şerîetzanan ve bê redkirin, bê kuştin û roja sisiyan rabe. Wî ev bi eşkere got. Îcar Petros ew kişand aliyekî û lê hilat. Lê Îsa zîvirî û li şagirtên xwe nerî. Li Petros hilat û got: ji min dûr keve, İblîs, çimkî tu ne tiştên xwedayî, lê tiştên mirovî difikirî. Hingî Îsa elalet û şagirtên xwe gazîba xwe kirin û ji wan re got: eger yek bixwaze li pey min bê, bile xwe înkar bike, re jê xaca xwe û li pey min bê. Çimkî kîgo bixwaze jiyana xwe xilas bike, ew ê wê winda bike. Lê kîgo jiyana xwe di ber min û mizgîniyê de winda bike, ew ê wê xilas bike. Mirovek hemû dinyayê bi dest bixe jî, lê jiyana xwe winda bike, çi feyda wî heye? Ma mirov dikarê çi di ber jiyana xwe de bide? Kîgo di nav vî nifşê zinakar û gunehgar de ji min û ji gotinê min şerm bike, kurê mirov jî gava di rûmeta bavê xwe de tevî milyaketên pîroz bê, wê ji ber wî şerm bike. û wî ji wan re got: bi rastî ez ji we re dibêjim, hîn ji wan kesên ku li vir radiwestin heta ku nebînin padîşahiya Xwedê bihêstê, ew mirinê qet tam nakin. Pirtûka pîroz, Encîl, Silav û rêz xweşk û birayên hêja.